Ji ku êrişa Tirkiye li ser herêmên Rojavayê Kurdistanê û rojhilata Ferêd dest pê kiriye, ji wê demê ve û ta roja weke îro Herêma Kurdistanê di gihandina alîkariyan ji bo derbeder û penaberên Rojavayê Kurdistanê de berdewam e. Ji rojên yekem de dezgeha barzaniya xêrxwazî bi hawara derbederên ku li hundirê welê dimînin veçû û barhêlgerên alîkariyan ji xwarin û vexwarin, kelûpelên zivistanê derman gihandin derbederên ku ji ber şer û pevçûnan mal û milkên xwe bi cî hiştine. Ji bilîweyekê Herêma Kurdistanê deriyê xwe ji penaberan re vekir û bi hezaran vehewand û di kampan de bi cî kirin. Li nava bajaran de jî hilmetên komkirina alîkariyan ji bo ziyandîtiyên şer tên eldarxistin. Li hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê li hejmarek taxûkolan hilmet li darin da ku bikarîn û şiyanên xwe piştgiriya xelkê Rojavayê Kurdistanê bikin ku ew hilmet ji aliyê rêxistin û kesayetiyên Kurdistanê ve tên eldarxistin û alîkariyan ji wan re kom dikin. Li ser asta tenduristî Herêma Kurdistanê hilmetek bexşîna xwînê ji bo nexweşxaneyên Rojavayê Kurdistanê rabû. Ji bilîweyekê birîndarên ku pêwîstiya wan bi veguhestina nexweşxaneyên Herêma Kurdistanê heye têne veguhestin. Nexasim zarokê Serêkaniyê yê bi navê Mihemed ku tê gumankirin bi çekê kîmawî ji aliyê Tirkiye ve hatibe armançkirin. Li ser destê dezgeha berzanî hate veguhestin. Ji ber giranbûna birînên wî êdî navê wî li cîhanê belav bû û bû mijara rojê. Piştî çend rojan ji gihandina Mihemed ji Herêma Kurdistanê re Serok Mesûd Barzanî peywendî bi bavê wî re kir û got herçi pêwîst be ew kêmasiyê nakin. Îro jî ew axaftin li ser erdê hate wergerandin û biryara zarokê bi navê Mihemed yê Serêkaniyê ji bo nexweşxaneyên Fransa were şandin. Herêma Kurdistanê ji destpêka şerê Sûriye piştevaniya xwe ji Rojavayê Kurdistanê re aniye ziman û deriyê xwe vekiriye. Ji wê demê ve her çi bi destan were bi bê dûdilî dike û xizmetan pêşkêş dike.